Pergala Netewa Demokratîk li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi pêşengiya jinê têne meşandin û heman demê heta radeyekê pir bilind jî hatiye pêkanîn û gelên vê yekê yên herêmê pêk tînine. Li gel wîna jî ji bo ev pergal zêdetir were rûnişkandin jin pêşengiya wê yekê dikine. Endama Komîteya ya Rêveberiya Peymangeha Bilind ya Hîlala Zêrî Nevîn Paşo derbarê Yekîtiya Kurdî de taybet jî ji bo netewa demokratîk were rûnişkandin nirxandin dike. Evîn Paşo dibêje, Ê ku hêlişt li Bakur Rojhilatê Sûriyê netewa demokratîk zêdetir xurt bibe jin in. Ji ber ku bê cudahî, bê netew, bê mezheb ev yek himêz kirin û ragihandin ku çareseriya hemû pirsgirêkan di netewa demokratîk re derbas dibe. Îro rojî eger ku çareserî were pêkanîn li Sûriyê, li Rojhilata Navîn heta cîhanê jî ev yek bi netewa demokratîk pêkan e. Heman demê ev paşo bal dikişîne ser rola Rêber Apo û paradîgma wî na di nava serdemê de. Pergala Netewa Demokratîk a bi Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jiyanî bû, bi jiyana bi hev re ya pêkhateyan û komunalbûnê re dibe hêvî ji tevahî gelên Rojhilata Navîn û cîhanê re. Derbarê mijar de, Endama Rêveberiya Peymangeha Bilind a Hîlala Zêrîn Evîn Paşo û Kadroya Netewa Demokratîk li ser pergala Netewa Demokratîk û jiyanîbûna wê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê axivî. Evîn Paşo da zanîn ku pergala Netewa Demokratîk bi pêşengtiya gelan hatiye meşandin û vê pêvajoyê wiha vegot. Tevî zor û zehmetiya jî ew nebû sedemekî ku gav paş de bê avêtin. Tam berovajî wê gavên diha bêtir pêşketî dihatin avêtin. Em îro behsa lidarxistina yekemîn Konferansê Netewa Demokratîk dikin. Belkî bi nav me îro wekî navên kadroyên Netewa Demokratîk me anî ser ziman lê di cewherê xwe de ev kare hanê bê ku nav bê têkirin berê vî karî hatiye meşandin ew jî karê pêşengtiya gelekî ye. Evîn Paşo di berdewamiya nirxandinên xwe de behsa rêgezên asayî yên vê pergalê kir û ev agahî dan. Gelek kesên ku di projeya Netewa Demokratîk de fikrê Rêber Apo de xwe kûr kiribûn, wekî danasîna Netewa Demokratîk taybet ku ew kîna ku her tim desthilatdar dixwest di dilê netewekê li hemberî netewekê de bide çêkirin xwe jê xelas kiribe. Di asta perwerdehî û pêşketina fikrî ya ku tê xwestin ku karibe ji bo wê pêşengtiyê bike heta astekî bilind hatibe çêkirin. Evîn Paşo bal kişand ser giringiya xebatên komînan û got ku di Konferansa Kadroyên Netewa Demokratîk de mijarên sereke ku hatine destnîşankirin mijara komînan bûye. Navika Netewa Demokratîk komîn e. Ji bo eger komîn bi rast û dirust neyê birêvekirin, ji xwe jî wê kar û xebatê me eger di saziya de be, eger di meclisa de be, eger di artêşê de be, eger di siyasetê de be, diplomasiyetê de be yan jî di xebatê jin de be wê her di astekî ne wekî tê xwestin de be. Ji bo vê jî gelekî bal li ser wê hate kişandin. Evîn Paşo destnîşan kir ku bi pêkanîna banga Rêber Abdullah Ocalan xilasiya ji komkujiyan e û ew ji guhertin û veguhertina pêvajoyê re amade ne. Bersivdayîna wê bangawaziyê gelek kar û xebatên di hundirê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê jî de hate meşandin. Taybet hinek bûyerên ku li hundirê Sûriyê de qewimî di hevdîtina yekemîn ya ku bi Rêber Apo re hate kirin bal kişand ser ku çiqasî gel xwe di projeya Netewa Demokratîk de xwe kûr bike. Di dawiyê de Evîn Paşo banga bilindkirina asta têkoşînê kir. Em her tim vê dibêjin, em dibêjin îro modela ku li Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûrî em têkoşîna wê dikin ku bibe modeleke ji bo Sûriyeyê. Ji ber ku eger vê modela hanê derbasî Sûriyeyê bû, Sûriye xwedî dîrokeke ewqasî kevnar e û rolekî xwe yê gelekî sereke di dîroka mirovahiyê de lîstiye. Em di wê baweriyê de ne bi vê projeya hanê wê dîsa jî wê navendîbûna rola xwe dîsa jî vegerîne û ev zehmetî.